Gelên ku li ser vê axa pîroz bi hezar salan e hev re wek xwişk û bira jiyan, ji yên qedirzane re bîr û mîratiyeke bêhempa û hevpar hiştine. Di wê bîr û baweriyê de dêra Axtirmanê her çiqas jî hemû çîrok bi bextewarî xelas nebûbûn jî wek girava mirada tê ziman û zanîn. Hozanê Êrmenî Hovhannes Tumanyan destana Tamareyê ye sedsale di helbesta xwe ye Ax Tamar de bi hustayî honandiye. Dengbêjên Kurd jî di strana Metran Îsa de heman deverê dibin zimanê eşqeke din. Destana Axtamarê ji destana Metran Îsa kewntir e. Ji ber ku dengbêj di strana Metran Îsa de Giravê wek Axtirman ango Axtamar bi nav dikin. Her du destanan de jî dilketî Ermenî ne, dildar Kurd in. Di destana Axtamarê de navê dilketiyê Tamar e, ya Metran Îsa de Meryem e. Di destana Axtamarê de dildar şivanekî bênav e. Lê ya Metran Îsa de navê wî Elî ye. Tamar keça keşeyê Dêra Axtirmanê ye. Bavê wî an jî li gorî gotina Hovhannes Tumanyan hin kesên din yên hesûd dibin sebebê mirina dildaran. Lê di destana Metran Îsa de ji bo ku Meryem û Elî nemirin, Keşeyê Dêra Giravê ji mirinê re fermanê dixwîne. De îro min got sibe ye, sibe ziwe ye, siba hewa gelek alemê ê bi xêr û bêre ye. Dildarê Tamarê her şev ji gundê ber behra Wanê xwe berdide nav golê. Bi sobanî berê xwe dide çiraya ku Tamarê ji dizîka ve di stargehekê de vêxistiye. Dildar xwe bi wî agirî digre û tê. Heya ew tê dilê Tamarê tê devê wê. Di şeveke bagerê ye tarî de Tamar çirê vê naxe. Lê hin kesên hesûd û xêrnexwaz çirê vê dixin. Û dildarê Tamarê xwe berdide hemêza behrê. Dema ku ji peravê dûr dikeve, xêrnexwaz çirê vedimirînin. Û pelên behrê yên harbûyî wî didin ber xwe. Dengê wî deng vedide, Ax Tamar! Û pêl wî dadiqultînin. Serê sibê behrê termekî westiyayî anî. Li ser lêvan du peyvên lerzok û zenû. Wekî dema sekaretê aniye ziman, Ax Tamar! Hovhannes Tumanyan behsa aqûbeta Tamarê nake. Lê li gorî gotegotan ew jî xwe davêje nav pelên behrê. Em niha ji kê xeber din? Em ji destana Metran Îsa xeber din. Di destana Metran Îsa de qasî evîndarên ku ji mirinê direvin behsa egîdiya Metran Îsayê ku ji mirinê re fermanê dixwîne jî tê kirin. Bedewiya Meryemê ye ku li ser zar û zimanan. Pir nakişîne diçe guhê waliyê Wanê jî. Walî xazgîniya dişîne ji bo Meryemê. Xercê kê ye ku ji waliyê zalim re bêje na. Bavê Meryemê ji tirsa mirinê dibêje erê. Lê Meryem mirina xwe razî ye û zewaca bi walî re ne razî ye. Dema ku ji Elî re dibêje min birevîne, Elî jî wek bavê Meryemê ditirse û xwe nade ber. Lê çaxa ku Elî parîkî difikire wexta Meyremê bi zorê bidin walî, mirin ji wê çêtir e, ew jî dibêje erê. Serê sibeheke Ezîz ji berî walî û nerindî hişyar bin, Meryem û Elî ji Wanê direvin girava Axtirmanê. Zanin ku Metran Îsa mirovekî bext e. Ji bo rûmeta baweriya xwe yê canê xwe û giravê bide lê yê wan nede. Walî çendekî şûnda xeberê hildide ku Elî û Meryem xwe spartine girava Axtirmanê. Ba Metran Îsa ne. Bi sê dengan gazî dike û dibêje, Lolo Metrano! Min şeva bûrî di xewna xwe de dîtibû cotek kevok Firrî hate cem te. Heger tu Meryama Fille û Eliyê Qolaxasî radestî min bikî, ez ê bidim te bi hesabê zêran hezar kisî. Metran Îsa îmana xwe naşewitîne, ji zêran naguherîne, napejirîne. Walî dîn û har dibe, gefa dixwe. Metran Îsa xilta dilê valî dixwîne. Dest bi tivdarekan dike. Dora giravê kozika dikole. Kêmîna ava dike û ji gundên der û dorê yê êrmeniyan re jî ji bo rûmetê xwedî derkevin agahiyê dişîne. Dema ku walî dora girava Axtirmanê dipêçe, şêniyên gundên êrmeniya jî Dora walî dipêçin. Walî tê derdixe ku dawiya vî şixulî ne xêr e. Yê serê wî bixwe. Ditirse û şûn va dikişe. Bi saya serê Metran Îsa, Meryem û Elî digihîjin miradê xwe. Û Metran Îsa ji wî zemanî heta vî zemanî nav û dengê xwe ji devê dengbêjan her der anî. Îro sibe wadê. Îro min got metrana Wanê duê daye Elî digot sadra ve kelek û qayikê metrana laş mergirê daye Îro biçiye cem metran Îsa la îro di dêrê daye Delîl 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 sevdala lo dilo were min o şerê şerê di metranî.